Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mihellî, Şerha Mînhaca Newewî, cildê sisiya ye, Kitabul Nikah em behsa wî dikin. Faslun la welayete li reqîqîn li neqsihî ji bo nuqsaniya wî bi koletiyê heye, welayeta wî di nîkahê de nabe, we sebiyîn, sebî jî nabe. Yanî reqîq nikare qîza xwe bizewicîne. Qîza xwe nikare bizewicîne, yeka din jî nikare bizewicîne. Belê. Li selbî we sebiyîn jî nabe, çima? Li selbî îbaretihî. Çunkî yanî îbarekî duzgun nikare telafuz bike bê bibêje. Sebî ji bo ku ne mukellef e. Tiştê ku bêje li serê nayê nivîsan. Meslûb el îbare ye yanî îbareyê wî qebûl nabe. Yanî ne mukellef a çi bêje jî dibe ku poşman bibe paşê. Belê. Yanî îhtîbar nîne yanî. Şertî olarak ji bo ku hukm bi serê nayê kirinê. Hukm pê jî nayê. Eyn wisa. Belê zora. We mecnûnîn. Û evê dîn jî. Şimdi wa sebiyîn bêje, sawiya bêje. Yanî sebiyê wê çawa bibe weliyê nîkahê? Ez zolam. Yanî nikare xwişka xwe bizewicîne. Mesela. A mesela. Lê we mecnûnîn. Û yekî dîn jî utbîqe cunûnehu ya ku dînbûna wî wisa daîmî ye, ew jî naba. Çima? Li edemî temeyuzîhî ji hev naqetîne çi dibêje, ne ferqê de ye. Ew teqetuîn ya Utbîqe cunûnuhu ew teqetae. Ew teqetae ya jî arasra. Dînbûna wî daîmî be yanî kesilmetê tune be ya jî cana ji hev dûr bê birîn. Kema sehehehu fî esl rewdetî, çawa Îmam Newewî di eslê rewdê de gotiye ku teqetu jî hebe nabe. Çima texlîben li zemenil cinûnî? Em wextê teqetu'ê jî heml dikin li ser bi xalibiyeta cinûnê, em dibin ji ber ku ara sira dîn e, wextê ku hişî li serî be jî nayê qebûlkirin. Fe feyuzewicul ew zeman wextê ku vana nebin ew ê îja kî bizewicîne? Feyuzewicul eb'adu fî zemenî feyuzewicul eb'adu fî zemenî cunûnîhî dûne îfaqetîhî. Yekî dîn ew ê di zemanê dînbûna viya de rabe mesela xwişka wî bizewicîne dûne îfaqetîhî di wextê ku hişî wî li ser wî be na. Yanî yekî dîn e û xwişka wî heye Ew ê yekî eqrebayê wî yê jê dûrtir, yanî weliyê mesela wî ya bira ye, îca ew ê kurê apê wî ya apê wî, ew ê rabe xwişka wî bizewicîne, ama wextê ku ev ya dîne, di zemanê dînîtiya wî de wê rabe xwişka wî bide zewicandin. Belê. Çima wexta îfaqeta wî nabe bizewicîne? Wextê îfaqeta wî ji bo ku welayeta wî rabe, ha wela belkî ew çaxê welî ye ya. Dîsa ne welî ye. Me got îfaqetê de jî ne welî ye. Teqetta'a l-cunûn, cunûn atbeqe çi teqetta'a be nabe. Çima me got nabe? Çimkî ku di zemanê îfaqetê de be wê gavê dilê wî xera dibe daha zêde pê zirarê dibîne. Dînbûna wî pê dibîne bi zemankî kuşê wî ne bi serê wî me bizewicîne ji bo ku pê nehise. Mudaxale jî neke. Belê. Wel-eşbehu fiş-şerh-i-segîr, Evê eşbeh, eşbeh çi ye? Yanî ê ku daha ji qewlê Îmamê Şafî re daha fazla benzemiş dibe. A, evê benzerê gotina Îmam Şafî di Şerh-i-Segîrê de gotiye çi? Ennehu la yezîlul welayetu, gotiye welayeta wî zail nabe. Ennehu cunûn la yuzîlul wîlayete. A, gotiye dînbûn Welayeta wî ranake, kel îxmaî, weka weka bayilmişbûnê, weka ku ew dibe hişê wî serî wî diçe, a fetuntazaru îfaqetuhu, ew ê were beklemişkirin hişî were serî. Ku hişî were serî wî, ew ê ev ya welayeta wî gêçerlî ye, ew ê kare xwişka xwe bizewicîne. Welew welew qesuret newbetul îfaqetî cidden, eger îca. Zamanê ku hişî tê serî pir zêde hindik be, surekî hindik be, feyeke li edemî ew çaxê nayê hesabkirin weka ku hişî qe nêserî. Kema qalehul îmamu şewa îmamê Heremeyna gotiye. Lê di vir de hinkî çelişkî çêbû ha tu jê. Na. Ha? Ez zonim hişî tê serî ema ew hişî wî surekî wisa hindik e ku nikare di wê wî sureyî de xwişka xwe bizewicîne. Ne wisa? Şimdi bê wele eşbe fi şerhi sagîrî ennehu cunun la yuzilul wilayete kel iğma. Ennehu ne ne cunun a, ennehu ev cununa ku xeyrê mutbeq e. Cunun işte, ennehu cunun. Ennehu. La yuzilul wilayete kel iğmai, wekî iğma çawa zayîl nake cunun jî zayîl nake. Fetentezeru fetentezeru ifaqetuhu bi ayyil ghiyab. Welew qasuret newbetul ifaqeti cidden dîsa jî feye kel edemî kema qale el îmam. Tamî. Îmam. Îmam witî kî welew qise be jî yanî midê dînbûnê jî dîsa wekî tune ye ew ê çi be? Ew ê bê beklemişkirin. Belê. Wisa ye. Yanî kuşî bê serî bira ew bike, gerew bike. E. Belê. Em dewam dikin zora. Belê. Ya Allah. Min haşiyê ne? Ve muxtellun nazarî bi heremîn ew xeblîn asliyîn ew aridîn li iczihi anil behsî an ehwalil ezwacî ve marîfetil kufî minhum. Ah, ew ê bêje ew jî nava. Ve muxtellun nazarî yekî ku yanî düşünca wî, fikra wî wisa tevlihev e. A, êca bi çi Kelek ketê yanî ew bozxî ketê. Ha, tamam tevlihev e. A bi çi bi heremîn ew xeblîn. Ya bi extiyariyê yan jî ne bi extiyariyê ji xwe normal yan wisa ne pir fikra wî ne pir ew ke ne pir duzgûn e. Yani eqlî wî ji xwe ne duzgûn e. A tamam. Ev ya esliyîn e û aridîn. Ya ji eslê xwe de dixuştan wisa ye ya jî mesela em bêjin derbe merbekî li serî wî ketiye. Bê derbekî serî ketiye wisa bûye. Malê berê hîzbikan çema ew pê dixistin cihê Ez zonan em qeydê dikin em qeyd dikin bisekine ji xwe re. Li iczihi anil behsî an ehwalil ezwacî viya ku rabe we marîfetil kufî min rabe hal û ehwalê ezwaca araştirmiş bike û yekî ku hingûv nas bike bibîne a ev ya ji behsa viya ji araştirma viya ji teftêşa viya ji lêkolîniya viya aciz e nikare yetersiz e a çunke eqlê wî eqlê wî ji van îşa hilnayîne a ku wisa be ew jî nabe welî wê bêje belê. Li iczihi an el-bahsi an ehwal el-ezwaci ve ma'rifeti el-kuf'i minhum. Yekî ku hingûv jî ji ezwaca bijbêre nikare, eqlê wî nagire. Ve fî me'nahu, di me'na muxtellê de ye, men şexelehu an zalike el-esqamu wel-alamu. Ew kesê ku nexweşîn, êş û elem ewî, yanî mesela nexweş e, di yataxê de ye û pir zêde dêşê, ji xwe ev ya bi êşa xwe meşxûl e. Yanî kî bi nexweşîna xwe meşxûl e, haya wî ji kuf'a û ji te re bêjim ji araştirma tune ye. Tune ye. A ew jî weka muxtellê ye. We keza mehcûrun eleyhî bî sefehîn, yekî ku sefîh e, malê xwe îsraf dike, di malê xwe de îsrafê dike û rabûne hecîzê danîne ser malê wî, ew jî yanî xwişka xwe jî bide, ew jî nemaye xwişka xwe weke malê xwe wê jî bigirgurîne bavêje. Evî însanî jî. Hecî pênc xwe şab dike bide ya. He, evî însanî jî çi nîne? Evî însanî jî ne welî ye nabe, ji welîtiyê re nabe. Çawa sefîhe bi en bezzere fî malîhî. Tebzîrê dike, îsrafê dike di malê xwe de. Belê. A ev ya elel mezheb li ser mezhebê Îmam Şafî ev ya jî nabe. Mehcûr û eleyê bi sefehîn elel mezheb ew jî nabe. Çima? Li'ennehu lineqsihî. Ji bo nuqsaniya wî la yelî emre nefsihî ji nuqsanîkî ji ber sefîtiyê tê de heye ew nikare îşê xwe bi xwe uslenmiş bike. Ê fela yelî emre xeyrehu. Li'ennehu li nafsî la yelî emre nefsî fela yelî emre xeyrî. Emre xeyrî. Ew nikare emrê xeyrî xwe jê dî uslenmiş bike. Ha yek de kî re vê kura tu ji heqê xwe nayî der law te çawa ji heqê min werî. Nefsê xwe bike ew ê xeyra ji xwe adan. E ku ji heqê ku ji heqê xwe neyê der çawa ji heqê xeyra were der. We terîqu sanî me got el mezheb li qarşî mezheb terîqa di diyê ev e yelî fî wechîn di wechekî de kare welîtiyê bike. Çima? Liennehu kamilun nezerî fî emrê nîkahî di emrê nîkahê de yanî eqlê wî temam e kare. Di mal de belkî xilêla wî heye ama di îşê nîkahê de xilêl nineke. Belê. Ve yaxud xilêla mal nake lazim e xilêla nîkahê. Ah, belê. Em derbas bin. Ve innema hucire aleyhi liyudayyi'a li'ella yadi'a malehu. Çima yanî hecîzê danîne ser malê wî ji bona ku malê xwe zaye neke. Belê. Fe in lem yehcir aleyhi Sefiye. Fe in lem yuhcer aleyhi. Eger îja mesela Sefiye ama ew kê nedane ser malê wî. Yanî hecîzê nedane ser malê wî. Qale Rafi'î, Fema yenbexî en tezûle welayetuhu. Welayeta wî zail bibe ne layiq e. We we ehedû wechey lebî. Berî sefî be yanî mubezzir be jî heta hicrê nenê wîlayeta wî sabit e. Ku hicrê danê şûna wîlayeta wî sabit e. We we ehedû wecheynin fil hawî. Di hawiya Mawerdî de yek ji her du wecha jî ev e ku eger heta hecîz neyê danê welayeta wî zail nabe. Ve sehehe fil metlebî. A, metleb eva Îmam Newewî ye ne wisa? A Îmamê Heremeyn e. A Îmamê Heremeyn e. A rewde li ser metlebê ye ne wisa? Ram çarebkî telefon kir ji min tê dika bê divê çi? Elewiyet em ha, belê. Belê zulm. Ve sehehe fil metlebî ke zexairî. Di metlebê weka zexairê de Yanî tesrîh kiriye gotiye çi? Zewaleha. Gotiye welayeta wî zail dibe bi çi? Bi hicra eleyhî. Mehcûrû eleyhî be. Bi tebzîrê, bi tebzîrê. A bi tebzîrê. Belê. Ama men belega mufsiden li deynihî ya li dînihî. A li dînihî fesemerel fesemerel hicru eleyhî fehuwe min suweri meseletil fasiqil atiyetî. Belê. Însanekî balix bû û mifsid e ji dînê xwe re mifsid e, însanekî fas, ehlê îfsadê ye û ew çaxê festemerre l-hicru eleyhî û hicra li serê jî dewam dike, ew çawa dibe? Dûrma wî ji welayeta nîkahê re çawa ye? Fehuwe min es-suwerî mes'eletil fasiqil atiyetî, ew ji wan sûretê Ev fasiq, mesela fasiqê ku wê ji niha pê re were, ew ê bibêje ka welayeta wî çê dibe ya çê nabe. Wel mehcûru eleyh. Weleta wî çê nabe wele. Lebê? Weleta wî jî tune. Ê tamam. Wel mehcûru eleyhî, ev mehcûru eleyhî bil filsî, bil felesî. Yanî bi îflasê mehcûru eleyhî ye, ew yelî. Yanî îflas kiriye, em bêjin malê xwe ticaretê kiriye û bi xelqê perî nedaye îflas kiriye. Ne ji yanî ne ji bûna tebzîrê ye. Ne ji ber dînê wî ye, ne ji ber tiştekî eqlê wî ye. A, ev ya yelî, ev ya welîtiyê dike. Çima? Li kemalî nezerîhî. Çunkî eqlê wî temam e. Ew kare qîza xwe, xwişka xwe bizewicîne. Belê. Wel wel hicru eleyhî, çima îca hicr li serê çêbiye? Li heqil xuremai la li neqsin fîhî, kêmasîkî di vî însanê mehcûr û eleyhî bi felsê de kêmasîkî tune, ancax ev hicra wî ji bûna heqê xuremaa, heqê deyndara danîne serê me. We meta kanil eqrebu bi ba'dî hazî sifatî, weliyê eqreb evê ku nêz e ku van sîfetê hanê Ji zemanê ku tê de çê bûn, hinkî ji van sîfatê hanê tê de çê bûn, Felwelayetu lil eb'adî. Yanî wexta ku em bên bav bi van sîfeta ve, bira kal. E, indî diçe bal mesela em bên bal apê va ya bal kurê apê va ya bal yekî di va, belê bira va. Feyuzewîcu ew ê ev eb'ad bizewcîne me'a wucudil eqrebî. Ew eqrebê ku biyadî sîfatî be, eqrebê ku van sîfata be be hebe jî ew ê eb'ad wî bizewicîne. Çima? Feiza zalet. Îja em bêjin evan sîfeta ji weliyê eqreb zail bûn, adet el welayetû lil eqrebî. Welayet difetile li ser evê nes. Wel îxma'u în kane la yedûmû xalîben. Evê yanî bêhişiya wî bêhiş dibîne. Hema exleb dewam nake, çawa ken hesele bi heyecanil mer'eti sefraî. Hema ku bi çav pîrekeka sarişin keve, heyecan têkê û bayilmîş dibe. A intuzire îfaqetuhu. Ew ê lemê? Got çi ken hesele? Ken hesele, yanî ken hesele l-îxma'u bi heyecanil Merretî ne? Mer'etî de Mirretî sefraî, mirret. Mirretî sefraî. Mirret çi ye? Mirret ew e tat çi ye bi dexe zirav zirav. Ha bi çav zirav bikeve. Yanî zira hîn ket de bê ziravê filan kes û tu nezan çi ye filan e bêvan e. Yanî wexta ku mesela Hereketî tişkî çê dibe, wisa heyecan dibe û baygînlix lê çê dibe. Hindika anî dem wisa baygînlix lê çê dibe dikeve û car nika radibe. Heyecana mirret û sefra. El mirretî sefray. Yanî heyecana ziravê wî zû zû heyecan digire ne wisa? Tamam. Untuzile îfaqetuhu ew ê lêviya Lêviya çi bin? Lêviya ku hişî were serî. Çima? Li'ennehu qerîb zewalî kennewmî. Ev ya zû ji serê zail dibe radibe weka xewê. We în kane yedûmu eyyamen û feeqelle eger bi roja ya hindiktirê roja dewam bike vê bêhişiya wî ey yedû ey. Eyyamen yanî sê roj we zêdetir. Na na. Ey yewmen we yewmeynî. Û feeqelle îca ey yewmen we yewmeyn. Tamam sê ro û ya rokî û du ro. Û we eksere yanî rokî du ro û zêdetirê wan kema ebbere bî fi rewdetî we esliha çawa eynî ewa îfade kiriye di rewdê û eslê rewde gotiye rojkî du ro û zêdetir. Ha ewa dewam bike zêdetir be a untuzîre ew ê dîsa li viyê bisine hewarê li wan nekiriye Untuzira l-îfaqetu minhu eyda. Dîsa wê lêviya ku hişî were serî bira hê nîkaha xwe bibirin. Çima? Lienne muddetehu qerîbetun. Lienne muddetehu qerîbetun. Muddê wî hindik e. Muddê îxmayê hindik e. Eh. We qîle el-welayatu lil-eb'adi. Qîlekî gotiye na, divê piştî ku ewa hişî wî diçe û ewa bi roja dimîne, ev ê weliyê qerîb Hukmê wî radibe, welayeta wî radibe, welayet ji weliyê beîd re ye. Kema fil cinûnî çawa ev ê dîn jî wisa. Ê dîn çawa ku wilayet diçe ji eb'edê re, ê îxmayê jî welayet dere ji eb'edê. Wela yeqdehu'l ama fil esehî. A îja wela yeqdehu yanî fî welayetî nikahî el ama minel weliyî. Ama ji weliyê em ya di qedh nake Welayeta nikahê, fil esah bi qewlê esah. Çima? Li husûlil meqsûdî me'ehu minel behsî anil ekuffaî we me'rîfetihim bis-semâ'î. Ah! We me'rîfetiya bis-semâ'î. We me'rîfetihim. We me'rîfetihim bis-semâ'î. Me'rîfetihiha ekfaa. Me'rîfetiha ye? Na ez zonam. Ekuffa, qey ekuffa müennes in ku tu demîra hayê racê bar vat dikî. Kullu cem'in muennesun. Îlla cem'a muzekir. Tecemme'u ve la ubali bi cem'ihim fe kullu cem'in muennesun. Ez zonam cem'a muzekerê salim ev yaw. Ev ya cem'a muzekerê salim e me'rîfet. Yew nûna ne yew nûna jî nîne. He? Ne bi waw nûna ye ne bi yaw nûna ye. Wala we me'rîfetî we me'rîfetihim ez zonam bi a min wisa ye ka bi ser Hiç nabe nabe. Deqekî el el nusxe ka din binêrim deqekî. We me'rîfetiha ye wala di nusxa min a din wek a te. Belê firq tune tê fehmê. Ji bo hasil dibe meqsûd bi vê digel vê korbûnê jî ev ya kare lêkolînê bike, araştirmayê bike. Yanî kare çavî nabîne, feqet kare bipirse ka filan meriv tê qîza min dixwaze, denga qîza min e ne denga wê ye, baş e, Însankî çawa ye, kare ji çend însanan bipirse, li wan guhdarî ke ew ê halê viya hîn bike. Belê. Weqîle yeqdehu. Qîle gote korbûn di welayeta nîkahê de zerarê dide ku kor be nikare nîkahê bike. Çima? Liennehu neqsun yuesseru fi şehadeti fe eşbehe yuessiru fi şehadeti. Got ev ya kêmasiyekî ku tesîr dike di şehadeyê de ê ew zaman fe eşbehe es-sixre ev ya benzerê sebîtiyê ye. Feyuzewicul eb'ade wî ew çaxê ev ê dûr wî bizewcîne ev yê korê nêz welayeta wî gêces. Şehadetî korayî di şadeyî de tesîr dike însanê kor nikare şadeyê bide çimkî çavî nabîne. Erê. Yanî weke zarok e. Fe eşbehe sixre benzerê biçûkê ye feyuzewicul eb'ade. Belê. Ev derbas bû. Wela welayete li fasiqîn alel mezheb. Li ser mezhebê Îmamê Şafiî belê welayeta fasiqê tune ye. A Welayeta fasiqê li ser aîla wî, qîza wî tune, nikare qîza xwe bide. Tamam. Mucbîrin kane ew geyrehu. Ev ya musîbetek ya. Belê belê. Mucbîrin kane. Sebir bike ez kelîmekî bêjim ra ji te bêjim. Îro di alema ku em tê de heyata xwe derbas dikin ew tiştê ku şerîet ji dixwaze ew ya di me de tune ye, tunebûna di me de jî sebiyê me serî ji me ser dike. Eyn wisa. Belê zona ya me bêje ka fisq bi çi çêdibe? Çawa însan dibe fasiq? Mucbîren kane el welî. Ev weliyê me çi micbir be, ew geyrehu ya mesela bav û kal bin ya jî ku em bibêjin bira û ap û kurê apê wesaîl in. Belê. Feseqe bi şurbil xemrî fisiqe tê fasiqkirin ez wan fasiq dibe û çima tê fasiqkirin? La lî fasiqîn. Tamam. Alel mezheb ji evî fasiqa jî sifetê wî. Fisiqe bi şurbil xemrî ew geyrî. Çima tê fasiqkirin tu bêje. Fasiq dibe, fasiq dibe dibe. Tê fasiqkirin yanî hinek wî fasiq dikin. Na ew bi xwe fasiq dibe, dibe fasiq yanî ha. Tê fasiqkirinê yanî bi şurba xemrê dibe fasiq. Ê fasiq dibe ha ne ku tê fasiqkirin. Ez olam yanî mana mana fi'lê ne bina mef'ûlkî ye evê ma. Fasiq dibe însan kî mesela binê dîn dibe dîn dibe. Ne wisa fasiq dibe. Ha tê tê dînkirin. Wisa ez mane dikim ha. Nabe. Bizan çawa dibe. Belê zolam. Feseqe bi şurbil xemrî ew bi xeyrî. Yanî çi araqê bi xwe ya xeyrî araqê bi xwe fasiq dibe? Fisq, me got fisq ji wîlayetê re mane e. Ev fisqiyeta wî çi bi araqê be çi ne bi araqê. Eh, tamam. E'lene bi fisqihî ew eserrehu. Çi elenen fasiqtiyê bike araqê bi xwe ya çi bi dizî di mala xwe de bi xwe. Çi î'lan bike bi fisqa xwe bibêje ez belkî fasiq im ewa xerabe me. Ew eser rew bi gijî jî dike Ne ku bibê ez fasiq im, ez xulam. Mesela araqê açix açix dixwim. Ê yanî ev ya elenen bî fisqî, e'lene bî fisqî. Ya E'lene, e'lene. Erê, ya jî here di malê de bi dizî bixwe. Şimdi sebir bike, î'lana fisqî bi hereketê jî dibe, bi fi'lê jî dibe, bi qewlê jî dibe. Ê bi qewlê jî dibe, tam rast. Li'enne el-fisqe neqsun yeqdehu fi'ş-şehadeti feyemne'ul welayete ker-riqi feyuzewicul eb'ade. Xweş e. Fasiqtî, nuqsanîkî ye, kêmasiyê dike şehadeyiyê, a ew çaxê men'a welayetê dike, ew jî dibe weke kole, çawa kole kêmasî te de hebû ji welayetê re nediselihî, mani bû, ev ya jî bi fisqê Şadeyê re nabe û piştî wî feyuzewicul eb'ade weliyê Feyuzewicul eb'ad. Feyuzewicul eb'ad. Evê qerîb hebe jî ê beîd radibe wî dizewicî. Ev ya me got alel mezheb. Wela welayete li fasiqin alel mezheb. Îja wel qewl sanî. Qewlê dî ennehu yelî. Ennehu yelî. Yanê kare welîtiyê bike fasiq. Çima? Liennel feseqete lem yemne'u minet tezwîcî fî asril ewwelîne. Fasiq di esra lem yumne'u nehat nedihatin men'kirin ji zewac zewacê di esra ewil de esra sehabiya wan de yanê dikaribûn qîzê xwe xwişkê xwe bidin zewcandin. Yanî kesê men'a wan ji tezwîckirinê nekir. Ah. Ve lienne emre nikahî xetîrun. Emrê nikahê jî tiştekî talûke ye, önemlî ye. Fel îhtîmamu bi şe'nihî, önemdana bi hal û duruma nikahê, evet, ve în kane şexsu fasîqen, eger şexs fasiq be jî, eqrebu min terkihî, önemdan daha nêztir e ji terka wî. Yanî meriv önemê bide kê daha çêtir e. Ne wisa zilam? Yanî mesela em bibêjin bira dev jê berde, dev ji nîkahê berde, bira nezewcîne ya bira yekî yekî li xwe nezewcîne. Ne wisa? A em önemê bidinê kê em wî bizewcînin ya îzna zewacê bidin çêtir e ku em dev jê berdin. Yanî em neylin bizewicin wisa bibînin ew ê daha daha xerabî pir bibe. Ê xerabî pir biba xweş e. Ev ê gurişê. Wala vê gurişê jî xweş e. Yanî mesela ez ola haydê em em îro özellikle îro ku fasiq pir bûne bira nezewicin ê nezewicin xerabî daha zêde dibe. Belê. Qale Rafiî. Rafiî gotiye we bîhî We bihaza. We bihaza. We bihaza yuftî ekserul muteexirîne. Bi viya fetwe dane pirrê ji muteexirîna. Xweş a. Binê gotinê xweş e. La siyema el xurasaniyûne. Ehlê ehlê fiqhê ehlê Xurasanê ulemayê wan bi viya fetwa dane. Gotiye yanî fasiq jî welayeta wî heye dikare yanî evê ku ez olan Evê ku nikaribe welayeta nîkahê bike, nikare ew bi xwe nikare bizewce jî ne wisa? Lê nikare ji xwe re jî qebûl bike. Lê nikare ji xwe jî qebûl bike. A. Lê belê. A. Di vir de esas çi dibe? Walla nikahê îro ji tişkî tişkî ana wê çi pir serê teşqele xeber dide pir tişkî tehlîkelî ne. Çawa ez ona? Nîkahê îro pir tehlîkelî ne. Belê zona, tamam. Ya mêrik fatiha xwe nizane, mêrik li mêj nake, mêrik ez ji te re bêjim Xwedê nas nake. Wellahî min pirsiyem got te navê pêxemberê te çi ye got te Elî ye ya. Ez olam, tamam ez gotina te qebûl dikim ema binê li gorî vî qewlî ji tê fehmê yanê derê derê mesela dîn derê xerabiyê digire. Ku meriv derê xerabiyê bigire baş e. A ku meriv derê xerabiyê veke, a gere meriv veneke. Ha îja bi nîkahê derê xerabiyê were girtinê, mayê îmkan dibe, he? Merik yanî bi nîkahê binê kelîmekî bêjim. Îro ji bo ku gerçekten îtaata Xwedê tune ye. Mesele dînî meselesî tê tune ye. Tev umûrê dunyewî ye. Ti nerî ku li çolê hev dibînin, çar meha, deh meha sal kî ji hev re îdare nakin hev be. Ev ya rezalet nîne. Yanî ku bê tehqîqkirinê meriv rabine ve qîzê xwe ema nede her kesê we ya xwe de mer her kesî ji qîzê xwe re lawê xwe re neyne ev ya ne çêtir e. Wisa ye. Belê Zoran. Em dewam dikin. Ve qeta'e ba'dul eshabî bil ewwelî. Îja hinkî ji eshabê Îmam Şafî jî kesên gotine qewlê ewwel geçerlî ye, yanî la welayete li fasiqîn alel mezheb. Ve ba'duhum bis sanî û hinkî qewlê eshabê Îmam Şafî jî kesên gotine qewlê sanî yanî gotine dûrima zewacê tiştekî önemlî ye, Bira fasiq jî ji viya mehrûm nemîne nabe melwî bavê goşekî û nebêle bizewce û nebêle kesî bide zewcandin ew ê daha xerab zêde bibin. Belê. Ve ba'duhum, hinka ji wan gotiye bi ennel micbîre yelî ku fasiq be jî weliyê micbir welayeta nîkahê dike bi xîlafî xeyrî evê xeyrê micbir be na. Çima? Li kemalî şefeqetihî ji bo şefeqeta weliyê micbir diha zêde ye kamil. Ve ba'du. Weliyê micbir ya bav e ya kal e. Belê. Ê ku bav û kal be li ser ewladê wî şefeqeta wî heye wexta ku deng nîbe nabe. Ya ê ku Ne bav û kal be, bira be bê di rifkê de ji edeyê direstiyê min derkeve. Belê, we ba'duhum, ba'dekî ji eshaba, bi eksê zalîkê, gotiye ku weliyê micbir be fasiq be nabe, ku weliyê xeyrê micbir be fasiq be jî dibe. Çima? Li'ennel micbire qed yeda'uha inde fasiqin inde fasiqin mis mis mislehu bi xilafi xeyrihi. Mislihi. Mislihi. A, qed yeda'uha, ew ê qîza xwe deyne, înde fasiqî mîslî, ê bide yekî wek xerabkî weka xwe, bi xilafî xeyrîhî. Yanî ku wexta mêrê xerab be, em bêjin welîtiyê neke bira. Çima neke? Çimkî ku bike ê qîza xwe bide yekî weka xerabekî weka xwe, ê bira wisa be tena qîzî zaya bike. Bi xilafî xeyrîhî, ku xeyrê wî be, Mesela apê wî be ya bireyê wan be. Sada gurkî bi xeyrê xeyrê micbirê be. Bi xeyrê micbirê be nikare bê îzna qîzikê bike. Lê we bi. Bê îzna qîzikê bike gere misade ji qîzikê bixwaze. Qîzî qebûl bike bike neke nake. We dibê. Ê wê gavê. Lê tewequfî. Micbirê fasiq be jî disa tişt nake. Lê tewequfî ji bo ku sekinandina vî xeyrê micbir heye Ela îznîha, li ser îzna keçikê, fetuntazaru li nefsîha, fetantaziru li nefsîha, fetanzuru, fetanzuru li nefsîha, ew ê vêya di heqê xwe de dişurmîş bibe yekî. Ew ê bi xwe li xwe re binêre. Evî merivê ku tê wê dixwaze, dixwaze xwe pê re bizewice. Vê merivanê ka ji ehkamê zewacê, ji sebîtiyê, ji ewlada, ji Malê ji aîlê îşê viya weyî kare nikare. A îja ku karibe ji xwe wê gavê îzin ew ê qîzik bidê kê ku nikaribe ê qîzik îzin nede. Belê Ka qîzik wisa jî tune ne. Xweş e xweş e gurişek evê gurişa jî xweş e. Ve ba'duhum ba'dek ji eshaba gotiye bi ennehu în feseqe bi xeyrî şurbil xemrî weliye. Eger yanî em bêjin fasiq dibe hema fisqa wî Ne bi xorina araqê ye. Vexorina araqê nîne. A ku ku bi xeyrî vexorina araqê fasiq bibe welayeta wî dewam e. Ama ku bi şurba araqê be welayeta wî radibe. Belê. Ew ew bi şurbîhî fela yelî. Eger ku fasiqtiya wî bi vexorina araqê be welayeta wî tune. Çima? Liîttirabi nezerîhî we xelebetü sukerî aleyhî, çunkî fikr û eqlê wî li nava hev dikeve û pirrê zemana jî ji xwe serxweş e. Evê vî însanî ka di ku de rabe bibe weliyê nîkahê. We ba'duhum, hinkî ji eshaba gotiye, bi ennehu în essere fisqehu, Eger în essere fisqehu, eger fasiqtiya xwe bi dizî bike weliye. Essere nebêje, eserre. Eserre fisqehu, e. Eger fasiqtiya xwe bi dizî bike weliye, kare be weliyê nîkahê. Ew e'lene bîhî fela yelî. Eger aşkera bike nabe welî. Ve eftel Xezalîyû bi ennehu în kâne lew sulibel wilayetu leinteqele îlâ hâkimin Îla îla hakimîn fasiqîn. Gotiye Îmam Xezalî fetwa daye gotiye çi? Bi ennehu în kane lew sulibel wilayetu ev welayeta wî bi fasiqtiyê ku were rakirin le inteqele îla hakimîn fasiqîn. Ew çi ye? We binê we eftel Apo Xezalî Tamam. Bi ennehu şan ev e. În kane fasiq lew şuribel wilayetu eger bê wilayet jê bê stendinê, Tamam. le inteqelet îla hakimin fasiqî. Ê. Ew ê neql bibe bal hakimî fasiq va eger în kane lew şuribe le inteqele be welî. Ha. We îlla Yanî fela. Tamam ew fela. a dibê. Tamam tamam tamam. Eger ku em Fehm kir. wilayetê ji mêrik bistînin ew ê here hakimê mehkema şer'î, hakimkî saxlem ew ê keçikê bizewicîne, tamam em wî ji wilayetê derbixin. Na ku ew ê here îca ew hakim jî fasiq be, ew ê hakimê fasiq wê bizewicîne wekî hakimê ana. Hema bira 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 weliyê wê weliyê wê yê fasiq wê nîkah bike. Tamam. Tamam. We illa eger em vê hakimê ne fasiq e fela ew çaxê welayeta wî tune. Na nebê hakim. Eger ku we illa eger ku ne hakimê fasiq be yanî ku neşe bal hakimê fasiq be. Hakim diyelim adil be fela. Tamam. Westehsenehu fi rewdetî û Îmam Newewî di rewdê de jî evê gurşê. Wela gurşa xwe Xezalî xweşik e. We qale gotiye yenbexî en yekûnel emelu bihî layîq e ku eynî bi viya were emelkirin jî. Wa huna umûr in. Di vir de hinkî dûrim hene. Eheduha yek ji wan el îmamul e'zemu îza lem yen'ezil bil fisqî we huwe sehîh. Îmamê E'zem wextê ku bi fasiqtiyê neyê ezilkirin sehîh jî ew e li gurşa. Mesela te dîye Seyda, Seydayê Mela Xelîl dibê çi? Dibê ji ferda li nesba îmamê ku dîn hîfiz ket ji mezlûmê re bit muîn, îcar dibê heram e li xelqê xurûca li wî eger ku çi cewrê bibînin ji wî ne wisa? A îmam. Eko sade gurkî minê me di vê kelîmê ji vir dixweyînî ama me di pêşî re derbas kir di eynî vê kîtabê de wexta ku bi wê fisqa xwe nere kufrê bi wê fisqa xwe ava wî ya şexsî Na na kufr ayrî ye şo ew jî divê ew nîn be. Belê belê kufr ayrî ye kufr bi fisqê tenê bi fisqê tenê yanî îmam nayê ezilkirin ha bi fisqê. Yani li gorî li gorî mezhebê îmamê li gorî mezhebê ehlê sunet wisa ya li gorî mesela mezhebê mu'tezîliya li gorî mezhebê şîa ew bi fisqê jî ezil dibe. Ne mezhebê me îslam îslam wan bi eyn di vê kitabê de me binê çendekî berê derbas kir di vê kitabê bi xwe de dibê kî eger fisqa wî a wî ya nefsî be şexsî be ne ku di heq û hiqûqa de be. Di heq û hiqûqa de be wê gavê tu hela ku kufr be tu mecbûr î li qarşî derkevî. Kufr ayrî ye lo, em fisq dibin a. Hela ku ê îro temamê wan hukmê wan kufr e. Tu tu kîja tê bikî werî? Erê em em. Belê wela naselhenê. Belê ez wela em dewam bikin. El Îmam el E'zem, Îmamê E'zem, mesela em bêjin dewlet başxanî, îza lem yen'ezil bil fisqî, bi fisqê neyê ezilkirin, we sehîh, sehîh jî ew e ku bi fisqê ezil nabe, a fe innehu yuzewwicu benatehu we benate xeyrî bil welayetî. Benatihî we benatî xeyrî. A yuzewwicu benate benatihî we benatî xeyrî bil welayetil ammetî. Ew kare qîzê xwe û qîzê xeyrê xwe jî bi welayeta am ku yanê Îmamê E'zem e, kare bide zewcandinê fasiq be jî. Tefxîmen li şe'nihî ji bona te'zîma şe'nê welayeta am. Belê. Weqîle. Îmamê E'zem. E. Weqîle la. Yanî ji bo ku şe'ne em wî nava misilmanan de heqîr nekin. Na na ez wala ji xwe ezla wî li ew kê ji me nêrtiye dibê fisq jê çê bibe ku milet rabe li qarşî rabe ji bona fisqê ew ê qetl û qutûl pir zêde çêbe texrîbat pir zêde çêbe heta kufir jê çê nebe dibê bi fisqê tenê ezl nabe çikî ezla wî gelek gelek maliyeta wê giran e wisa dibê na belê weqîle la Got, qîlekê jî gotiye na. Yanî piştî ku fisq jê çê bibe welayeta wî tune. La ke xeyrî. Yanî wexta ku bibe fasiq nikare qîza xwe jî bijin. A xwe jî a xeyrî xwe jî. Belê. Li ba te dengî te çima ez wana? Belê. Evet. Weqîle la, gotiye na ke xeyrî weke xeyrî xwe ye, feyuzewwicuhunne Min dûnihî minel hukamî. Ew ê bidin zewcandin. Feyuzewwicuhunne men dûnehu minel hukamî. Men dûnehu minel hukamî. Ew ê bidin zewcandin şexsekî ji xeyrî wî ji hakima ew ê rabin bidin zewcandin û ew fasiq e. Ê ku di binê wî de ne. Di binê wî de ne. Îmamê Ezam e ê ku di binê wî de ne. Yanî ku çi waliyê wî ne. Yanî qîza cumhurbaşkanî ê walî qîza wî ne. Cumhurbaşkanî fasiq e. Belê zona. Es-Sanî, ê di diya, El-fisqu yeteheqqequ bi irtikabî kebîretin. Pir detaylî li vir girtiye ha maşallah. Fasiqtî bi çi çêdibe? Bi bi irtikaba kebîrê. Yanî meriv gunê mezin îşlemîş bike, weke araqê, zinyayê, wan gunê kebîre. Meriv gava ku bike ev ya fasiqtî pê çêdibe. Ew îsrarên ala sexîretin. Sebir bike wekî tek limêjkî, limêj ne. Li mejnek ew jî gunê kebîr e. Belê. Ew îsrarên belê. Ew îsrarên ala sexîretîn yan jî li ser gunê piçûk be jî dewam bike ew jî dibe kebîre. A weka çi? Kel adlî merratîn. Weka çend cara qîza xwe men'e bike ji zewacê ne wisa? Şimdi xîlik ji xwe re merdikî dibîne, denga wê de ye, dibê bavo min li vî mêrkê bizewjîne, bav jî dibê na. Carekî got na tişkî nabe, cara dutiya got na tişkî nabe, hema sê cara ku bêje na, a wê gavê dibe fasiq ji hewkê derdikeve, ji wîlayetê derdikeve. Xweş e. Eqelluha fî ma heka ba'dum selasun, en hindik sê car e. Sê cara û berjortir kir, endî edl pê çêdibe, fasiqtî çêdibe ji welayetê dikeve. Maşallah. Es-salis, ê sisiya, la yelzemu min ennel fasiqe la yeli iştirate en yekunel veliyyu adlen. La yelzemu, ne lazim e? Min ennel fasiqe la yeli iştirate Ey balî û çima ewa ye zilam? Es-sadisu la yelzemu min ennel fasiqe la yeli La yelzemu îştiratu en yekûnel weliyyu adlen. Ewsa dibêje. Ha. Ne lazim e ku min ennel fasiqe la yelî. Ku me gotibû fasiq nabe weliyê nîkahê. Ji viya lazim nake îştirate en yekûnel weliyyu adlen. Gere welî adil be. Yanî gere ne fasiq be gere adil be. Wisa lazim naka. Yanî ya fasiq e ya adil e ne wisa ye. Çima? Fe innel mestûre Ewî ku yanê fisqa wî veşariye, dûrima wî veşariye, yenî bîla xîlafîn. Ew welîtiyê dike bê xîlaf, kema qalehul îmamu, çawa Îmamê Heremeyna gotiye, we eshabul hirefid denîetî. Bir dakika, bir dakika. Belê, belê. Şimdi di vir de mestûr, ez binê ez kelîmekî bêjim, bira guneşiyê min derkeve, ez ê guneşiyê te re ji min re bide xebaran hatiye. Ez îmam cê derketime. Viya dibim. Yanî mesela wexta ku bav be jî tu anî ku ew ê têwekaretiya nîkahê jê bistînî. Bêje kê ku bêje me tewbe kir, gunahê ku me kirine em poşman in, şehadeta yî pê bîne û bêje na pê de em nakim filan bêvanî û ji wî bibe wekaretiyê jê bistîne, en hindik bi viya ji fisqê derdikeve wa tewbe dikî ya. Nabe hadin hema ji fisqê derdikeve tu wekaletiyê jê bistîne tamam. Tamam o zaman. Xweş. Te fehm kir min çi Belê ez min fehm kir. Û eshab el hiref denîetî. Evê xwe yê hinkî meslekê ne baş a yelûne evana welîtiyê dikin kema reccehe fi rewdetî çawa rewdê de tercîh kiriye el qet'e bîhî kema reccehe fi rewdetî el Kema reccehe fi rewdetî el qet'e bîhî. A qet'î gotiye evê xwe yê meslekê ne baş bin jî Du şik bin jî gotiye welîtiya wan geçerlî ye. Bade hîkayetî weceheynîn. Piştî du weca hîkaye kiriye. E, gotiye hinek dibên xwe yê eshabê hîrefê denîe. Hinek gotine. Recael qet'e bîhî tercîha ku îlla dikin bade hîkayetî weceheynîn. Di ewlî du wece dibê. Hinkî dibê dikin hinkî nakin. Ema di dawî de Apo Newewî dibê qet'iyet le dikin. A, gotiye dibe yanî a, gotiye welîtiya wan heye. Bes. Belê, tamam bes. Esabekumullahu xeyren kesîra.